Lavarce temaşevanên hêja Lavarc kompanyeke mezin ya Fransî ya çîmento ye gelekî tê naskirin. Li Sûriyê li Kobanê kar dikir. Niha tê mehkemekirin. Çima tê mehkemekirin? Bi sûcê ku vê kompaniyê, vê şîrketê pere dane rêkxistinên terorîst li bajarokê Çelebiyê li Kobanê ji bo ku karê xwe berdewam bike. Yanî ew grûpên terorîst ji bo ku rê bidin vê kompaniyê karê xwe berdewam bike, vê jî pere dane wan. Niha li Fransa tê mehkemekirin. Hem kompanî yanî hem Lavarc hem jî li kêleka wê heşt kesên ku tê de kar dikirin niha sûcdar in ji bo ku pere dabûne DAIŞ'ê, pere dane Cebet Nusra ji bo ku ew rê li ber karê vê kompaniyê negirin. Di nava wan kesan de ku têne mehkemekirin çar rêveberên Fransî hene yên Lavarc, Wê hejmara karkerên Sûrî jî weke şahid beşdarî rûniştinên dadgehê bibin. Eger sûc li ser wan were îspatkirin, her yek ji wan wê deh salan di zindanê de bimîne. Bi kêmanî wê her yek ji wan 258,000 dolar ceza bide. Kompanya Lavarc bi xwe jî wê milyonek û 291,000 dolar ceza bide, li gel hinek cezayên din. Wê milk û malên rêveberên Lavarc werin desteserkirin. Lavarc, temaşevanên hêja, kompanyeke çîmento ya gelekî mezin e li Fransa, ji xwe re hesab bikin. Berî 192 salan hatiye avakirin. Yanî di 1833 de hatiye avakirin. Li Fransa nêzikî 63,000 karmendên Lavarc hene lê niha li Parîsê bi sûcê ku pere dane DAIŞ'ê û Cebhet Nusra tê mehkemekirin. Li Parîsê darizandina kompanyaya Lafarge dest pê kir. Tohmet peredarkirina terorê ye li Sûriyeyê. Lafarge ku navê wê niha Holcim e yeke ji mezintirîn kompanyayên çîmento û amûrên avahsaziyê ye li cîhanê. Lê parêzera kompanyayê dibêje hayê desthilata Fransayê ji her karekî Lafargeê hebû. Wan teror fînanse nekirine û ne jî qebûl kirine. Ew hatin bikaranîn. Desthilatdarên Fransî ji her tiştê ku wan dikir, her tiştê diqewimî, her tiştê li derdora vê kargehê diqewimî agedar bûn û ew han dan ku ew bimînin. Kompanî li gel heşt tohmetbaran tê darizandin. Di nava wan de çar rêveberên Ferensî, du navbeynkarên Sûrî, du berpirsên ewlekariyê hene ku yek ji wan ne Rûcî ye û yê din Urdunî ye. Rûniştinên dadgehê heta şazdehê Kanûnê berdewam dikin. Parêzereke ku piştevaniya vê darizandinê dike dibêje, Di demekî de ku hemû kompanyayên biyanî ji Sûriyê vekişiyabûn, lê Lafarge li Sûriyê ma. Goman heye ku wê kompanya Ferensî di navbera salên 2013 û 2014 de, bi rêya şaxê xwe yê li Sûriyê ku li bakurê wî welatî diket, 5 milyon euro pere dabin komên terorîst. Alors même que l'Etat islamique était en train de commettre des atrocités. Herçiqas DAIŞ'ê tawanên hovane yên nayên gotin dikirin, em behsa tawanên li dijî mirovahiyê dikin. Em behsa komkujiya li dijî Êzidiyan dikin. Di heman demê de seranserê wê salê, Lafarge dîsan jî biryar da ku bi milyonan euro bide wan grûbên çekdar DAIŞ û El Nusra. Lewra ev darizandin gelekî girîng e. Di cotmeha 2022 an de Lafarge li Amerîkayê li xwe mikur hat ku nêzîkî şeş milyon dolar daye rêxistina DAIŞ'ê û Bereya Nusra û razî bû ku 778 milyon dolaran ceza bide. Lê eger li Fransayê tohmeta piştevaniya terorê li ser were piştrastkirin, dibe ku heta milyarek û 125 milyon euro ceza li kompaniyê were birîn û eger bi binpêkirina dorpêça darayiya li ser Sûriyê were tawanbarkirin, cezaya wê dê zêdetir be. Nûşîn Hemê, Rûdaw.